Dem baş temaşevanên hêja. Em bi têgîna hefteyê li pêşberî we ne. Vê hefteyê em ê li ser têgîna asîmîlasyonê bisekinin. Rêbertî asîmîlasyonê wekî îxaneta li nirxên nasnameya civakî pênase dike. Dibêje ew şêweyê têkilî û çalakiyê ye ku desthilatdarî ji bo ku koman bi xwe ve girê bide serî lê dide. Lazim e mirov asîmîlasyonê tenê bi ziman sînordar neke. Ev jî girîng e. Feqet tenê bi ziman sînordarkirin nêzîkatiyeke nebes e. Ji ruh, hest, fikir, lebat, exlaq, polîtîka heta bi her tiştî pêk tînin. Li hemû qadên jiyana madî manevî bi şeklê zorê, bi şeklê birçîbûn, bêkariyê asîmîlasyon tê bikaranîn. Asîmîlasyona herî xeter, asîmîlasyona zîhniyetê ye. Rêber Apo wekî qirkirina zîhniyetê pênase kir. Di manîfestoya yekemîn a bi navê Rêya Şoreşa Kurdistanê de wekî şêweyê herî xeter ê mêtîngeriyê, mêtîngeriya fikrî pênase kir. Got, ji bo cîvakekê karesata herî mezin ew e nikaribe ji bo xwe ayendeyekê pêş bibîne û plan bike. Di manîfestoya Pirsgirêka Kurd û Çareseriya Neteweya Demokratîk de ev wekî qirkirina zîhniyetê pênase kir. Wekî qirkirina herî xeter jî qirkirina zîhnî dît. Ango ketina nav rewşekê ku nikare ji bo xwe bihezire, ji bo xwe pêşdîtina ayendeyê bike, siberojekê plan bike. Di rewşeke wisa de yê ku nikaribe ji bo xwe vê bike, ew ê ji bo hinên din an jî serweran bike. Bi ser sîstema desthilatdariyê vebûn wisa derdikeve holê û asîmîlasyona herî xeter qirkirina zîhniyetê ye. Ev jî dibe mêtîngeriya fikrî yan jî zîhnî. Asîmîlasyon şêweyekî qirkirinê ye. Rêbertî qirkirinê wekî tasfiyeya fîzîkî yan jî çandî pênase dike. Nîjad hebûna komekê ye. Qirkirin tunebûna komekê, civakeke, gel, eşîr, neteweyekê ye. Ev jî tunekirina fîzîkî û çandî. Tasfiyeya çandî wekî asîmîlasyon tê binavkirin. Yanî asîmîlasyon şêweyekî qirkirinê ye. Rêber Apo di paraznameya pirsgirêka Kurd û çareseriya neteweya demokratîk de, di beşa çarçoweya têgînî û teorîk de, bi van nirxandinan mijara asîmîlasyonê ronî dike. Asîmîlasyon ew çalakî û têkiliya yekalî ye ku di civakên şaristaniyê de yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê li ser komên civakî yên kirine statuya koletiyê pêk tînin ji bo ku van koman bikin dûvik û movikên xwe bi kar tînin. Armanca asîmîlasyonê ew e, ji bo mekanîzma û mêtînkarî û desthilatdariyê bi mesrefa herî kêm peydakirina koleyan e. Koma tê asîmîlekirin, nasnameya wê bi xwe û hêza wê ya berxwedanê tê şikandin, di nava elîtên serdest de ji bo bibe koleyên kêrhatî tê amadekirin. Li vir fonksiyona bingehîn a koleyê tê asîmîlekirin ew e, 100% divê bişibe efendiyê xwe. Ji bo bibe perçik û dûvikê wî her tiştî dike. Dixwaze bi vî rengî xwe bide qebûlkirin û di nava sîstemê de ji xwe re cihekî çêke. Ji xwe çareyeke wî ya din jî tune ye. Ji bo karibe bijî divê nasnameya xwe ya civakî ya berê tavilê biterikîne û bi awayekî herî baş adapteyî çanda efendiyê xwe bibe û ev yek weke alternatîfa bi tenê jê re hatiye pêşkêşkirin. Civaka hatiye asîmîlekirin ji formên wisa yên mirovan pêk tê ku herî sernerm in, herî zêde baz didin suxreyan û bê wijdan, bê exlaq, bê zîhniyet in. Di xulamtiyê de dikevin pêşbaziyê. Tu biryar û çalakiya wî ya bi awayekî azad bike tune ye. Kirine ku bi tevahiya nirxên nasnameya xwe ya civakî re xiyanetê bike. Kirine ku bibe mîna heywanekî di şeklê mirov de û bi tenê li pê ziktêrkirina xwe biçe. Elîta serdest ji bo ku vê bênasnamebûnê li ser civaka asîmîlasyonê ferz bike, du sîlehên bingehîn bi kar tîne. Ya pêşî zora fîzîkî ya berbiçav e. Di serhildan û serîrakirineke wî ya herî biçûk de jî şûrê serbirînê li ba dike. Ya duduyan bi birçîbûn û bêkariyê re rû bi rû dike. Dixwazin vê qanûna ji hesin bi cih bînin. Eger tu di nasnameya xwe ya çandî de israr bikî û nebî xulamekî li gorî efendiyê xwe, yan wê serê te biçe yan jî tu yê birçî bimînî. Elîta serwer ji bo vê jî mekanîzmayeke xwe ya bingehîn heye. Kî dibe bila bibe, eger her çi tiştekî çanda asîmlekirî re eleqedar bibe û xwe bi vê çandê bike, ji bo ew kes di nava civaka fermî de tu îmkanê jiyanê nebîne, Bi tevahî rêyên wan ên pêşketina çandê ji aliyê avahî û mejî ve dixetimîne. Çiqasî bi qabiliyet dibe bila bibe, kes, kom û saziyên bi çanda tê asîmlekirin re têkiliyê datînin û ji bo geşkirina wê dixebitin, bi tevahî deriyên dewletê li rûyê wan tê girtin û her wiha li qadên civakê yên li derveyî dewletê jî ji bo wan bavêjin derve her cûre tevdîrên veşartî yan jî eşkere, hişk an jî nerm têne girtin. Sazî û kesên di destpêkê de bi xwestekeke amatorî li ser çanda tê asîmlekirin dixebitin, bi demê re wê bibînin ne bi tenê derî hemû li rûyê wan têne girtin. Eger di ya xwe de israr bikin, wê ji aliyê fîzîkî ve jî hebûna wan bikeve tahlûkeyê û kengî vê fêm dikin yan wê tevlî civaka netew-dewleta serdest a asîmîleker bibin an jî wê rêbaza xwe biguherin, rizgarî û xelasiyê di kesayeta têkoşer a çalak û rêxistinkirina wê de bibînin. Di tevahî netew-dewletên modernîteya kapîtalîst de bê hejmar mînakên bi vî rengî hene. Mekanîzma bi tenê li ser gel û komên etnîk ên bindest nayê meşandin. Çînên bindest û komên etnîk ên cuda ên neteweya elîta serdest jî ji asîmîlasyonê para xwe digirin. Bi rewşeke wisa re rû bi rû dibin ku zaravayên xwe yên etnîk û nirxên çanda xwe ya azadmayî ji dest didin. Li Rojhilata Navîn gelê Kurd ku qurbanê herî mezin ê asîmîlasyonê ye, di vê mijarê de mînakeke balkêş û bi tesîr e. Mirov di kurdîtiyê de israr bike, di serî de bêkarmayîn, divê pêvajoyeke heta bigihêje qirkirinê li ber çav bigire. Ferdekî kurd çiqasî jêhatî dibe bila bibe, heta her cure polîtîkayên çandê yên netew-dewleta serdest bi dilê xwe qebûl neke, li pêşiya pêşketina wî ya sazî û ferdî wê derî hemû yek bi yek bêne girtin. Yan wê teslîmiyeta bi riza dilê xwe hilbijêre û bibîne ku deriyên heta serokomariyê lê vedibin, yan jî wê teslîm nebe û hay ji xwe hebe ku wexta rêya berxwedan û têkoşînê hilbijêre wê felaket û belayên heta bigihêjin qirkirinê bi serî de bên. Mîna ku ji vir jî tê fêmkirin. Asîmîlasyon berê pêşî tinekirina fizîkî nade ber xwe, lê ji xwebûnê derdixîne, dike hinên din, dişibînê, dixe bin xizmeta wê. Ji ber vê sedemê wekî ku dema fizîkî tune nabe, ev êrîş sivik tê dîtin. Lê ruhî, hisî, fikrî û zîhnî di her warî de dikuje. Wekî fizîkî nakuje, feqet bi erdê re kaş dike, ji xwebûnê dûr dixe, dixe bin xizmeta hinan. Civak û ferd ji ziman, çand, dîrok, nirxên civakî, cîhana ruhî, hisî û zîhnî ji xwebûnê derdixîne û dike halekî din. Ji ber vê yekê jî şêweyê herî giran ê kolekirinê ye. Em vê hefteyê li ser têgîna asîmîlasyonê sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.